Heyva Sor ya Kurdî ragihand ku du karmendê wan li Helebê bê serûşûn in, winda ne. Em bizanibin ka ti zanyariyên nû, ti xeberên nû li ser çarenivîsa van du karmendan heye. Hevseroka Heyva Sor ya Kurdî Hediya Abdullah mêvana me ye. Hediya xanim dem baş spas tu mêvana Rûdawê. Ti zanyarî xeberên nû li ser van her du karmendê we hatine? We zanîne li kû derê ne? Mamoste êvar baş ji bo we. Na mixabin herî dawiyê me yanî serê 90% jî tekîz yanî tekîd kir ku di nav destê hikûmeta demkî de ne ji ber dîmenê me ji wir şiyandin. Her du karmendên me di nav wa de ne. Gorî rengê nêzîkî wa dibin û axaftinê ku ji wa re dibêjin ev kes hemû hatine girtin. Me têkilî bi malbatê wa re jî kirin, malbatê wa tiştekî ser wa nizanin. Yanî me nexwest em bêjin heta ku em serê 100% terkîz bikin. Malbatê wa ew jî ti agahî nînin di destê wan de. Bi rastî karmendê siyem jî heye. Ew jî weke hem weke hemşerî jî kar dikir hem weke li cihê proteza jî kar dikir. Yanî ew jî ew jî her sê endamê me yê tenduristî ne yek di du hemşerî ne yek Hediye xanim. Belê. Tu dikarî navê her sî karmendê xwe bêje endamê Heyva Sor? Mamoste em ê sibe bi daxuyanîke resmî em ê navê wan hemû wa bêjin. Daxuyanîke resmî em ê sibe saet 10 bidin bi navê Heyva Sor a Kurd û em ê bangê bigihînin hemû Xaça Sor a Navnetewî, Heyva Sor a Erebî çi kesekî çi cihekî em karîbin xwe bigihêjinin da ku em karîbin jiyana va karmendê tenduristî yê ku jiyana xwe dan da ku birîndara derman bikin û ev bi salayê li wê derê xizmet dikin bê benamber. Her du nuqteyê me yê tenduristî bi rastî nuqte yekem in di giştî em bêjin Şêx Meqsûdê de yê ku bi rengekî bê pere her kes tedawî em hemû jî rewşa Şêx Meqsûdê nas dikin. Yanî ne em bêjin nexweşxanê gel li wê derê hebûn û ne yanî belkî cihek girêdayî heyva sora Sûrî hebû bi nirxinê yanî kêm xidmet pêşkêş dikirin ji nexweşa lê ciha yekem ku Bê pere xidmet ev bi sala ye dida gelê Şêx Meqsûdê her du nuqteyên me yî heyva sor bûn. Bi rastî karmend gelek bûn lê gelek ji wa yanî mecbûr bûn neçar bûn ku bi malbatê xwe derkevin. Yanî em bêjin Baş e. Hediye xanim. Ev ev pênc karmendê han yanî tev me ku yanî rewş çawa ye yanî xwe diqet kin lo yanî gotin ku yanî çi dibe bila bibe em naderkevin bila jiyana me herê lê mana me li vê derê belkî em jiyana dehê kesa xilas bikin dehê birîndara xilas bikin. Belê. Ji bo vê yekê ew jî man. Ji xwe yek ji van vîdeoyan ku we ji me re şandiye hûn dibêjin texmîn dikin yek ji wan karmendê we be ev vîdeo ye ev ê ku cilê spî li ber wî ye li ber vê stûnê. Rast e. Û vîdeoya din ew bû ya ku xelk dibirin piştre wan li basan siwar dikirin ma ne? Yê şipê wexta dimeşîn yê rûniştî şifêr e hevalê me şifêr e ê wexta dimeşin hevalê me ê temrîd e ê hemşerî ye. Belê. Ew heval hem karmendê me bû hem karmendê nexweşxana Xalid Fecr ez bihwerim yanî li cihekî taybet jî nexweşxaneke taybet jî kar dikir. Belê. Endamê siyem me îro wê jî tekîd bikin gorî agahiyên malbatê li ser wî lê serê 99% ew jî di destê wan de ye ji ber endamê me ku derketin nû ne di destê wan de Berî deh deqa bi dibit ez bi ware axivîm ku sibehê vê sibehê me ji reqemê re taban ji roja siyem ve ji dervî şevekê bûn yanî hem telefonê wan ji nekehrebûnê qutbûn û ne jenetor hebûn. Dixuyênê yanî em bêjin telefonê wan dane şoxlandinê ji bo naskin tekîd ew kî ne çi ne ji bo hinekê dî bikişênin. Endamê me yî ku niha kê ji derve ku sibehê min telefonî wî kir ku bersiv dan. Yanî min got min pirsa rewşa wî kir min got ev telefon ya filan kes e ez dixwazim pê re biaxivim got li gel me girtiye were ji bo wî berdin taban nuxta ew karmend çûbane ew jî hatibane girtin. Negot li kwî derê girtiye li cem kê girtiye yanî negot ka were kwî derê? Yanî xwe da naskirin ku em yanî li cem me girtiye, ez dikarim terkîz bikim nuqta girtinê jî bes ez bi hewerim negot ne bes got yanî em li cem me girtiye yanî li cem hikûmeta demkî got li cem me ye me ew girtiye dixwazî bê were em ê wî derxin. Yanî navnîşanê ku ku dane wî her li Helebê girtiye? Ez bi hewerim yanî ne li wir bi xwe jî bê li cihekî nêza. Yanî ew ew karmendê ê tenê her du kedî karmendê me ji Şêx Meqsûd bin lê ew karmendê me yê siyem yê ku em ji malbatê wê jî re terkîz tekîd bikin wê siba navê wî jî derbasî daxuyaniyê bikin. Ew karmendê ji Qamişlo yanî ber îmkanê em bêjin li wir yanî xibreta xwe gelek zêde bû yanî bi bi rengekî em bêjin yanî ez çiqa bêjim belkî ez ti axaftin nebê derheqê va her sê endamê Mey ku jiyana xwe ji bo xilaskirina jiyana kesê sivîl û bi hecetê alîkariyê yanî em heta em bêjin em heyva sora Kurd navnetewî fermî îtîrafeke resmî bi me nîne lê her kes dizanê û dibînê bi hezarê birîndara bi hezarê nexweşa salane yanî herî kêm digihê em bêjin Carna 300 hezar kes me alîkarî û xidmeta tenduristî jê re pêşkêş kiriye. Di dawiyê de em ne rêxistineke navnetewî muterif jî bin, em cîheteke tenduristî bê alî ne, cîheteke mirovahî ne, erkê me em xidmetê tenduristî bidin gelê giştî Bakurrojhilatê Sûrî, hem me ji dervî Bakurrojhilatê Sûrî jî weke beravê çi cihekî êş tê de hebe em hazir in ku em bibin bersiv. Yanî em yanî mirov ew mirov e li ser kîjan axê bê, li kîjan cihê bê. Yanî ev sûcekî şer e karmendekî bê sûc, sivîl, tenê sûcê wî ku erkê xwe, karê xwe Erkê wî jî mirovî ye. Belê. Erkê wî jî mirovî ye ev xetê sor in. Yanî pirsek ez bêjim dema ku îro roj yek karmendê di kîjan saziyê ê ê rêxistinê mirovahî bin wê wê şerek wê welatek wê di dinya cîhan sax wê wê ser biaxivê yanî çima em bêjin kesê Bakurê Rojhilatê Sûrî jiyana wa wilqas arzan e kesê ji derve jiyana wa biha ye ew mirov in lê ê vê derê ne mirov in bi rastî em ê tişta yanî çi ji me were xwestin heta Çi werê em ê bi dest û nigê xwe weke ku dibêjin em ê hewl bidin ku ev karmendê me ji nav destê wa kesê ku dibin tişbêne her kesekî yanî bi rastî gorî ku hûn jî dibînin em jî dibînin ev nêzîkbûnê ji sivîla re yanî dixwînin ha dîmena da her kes yanî cilê sivîl li wan e bila nîviyê wa girêdayî cih nabin bes yê dî Yanî gotinê gojware dibêjin, axaftinê gojware dikin. Yanî hest jin bin wele wele zarok bin wele çi bin. Yanî nêzîkbûneke çi bê her tiştî illa mirovahî. Yanî bêdengiya cîhanê me navberî va va em bêjin tecawizê gotibin, va navberî va tiştê nemirovahiyê gotibin, sûcê şerê gotibin, hedefgirtina sivîla, hedefgirtina nexweşxana. Wilqasî bêdeng in yanî ez fêm nakim sedema wê çi ye. Baş. Yanî Peyama te giheşt Hediye xanim. Em ê jî li ser xetê bin li gel we bo van her sî karmendê we. Hêviya selametiyê bo wan dixwazim. Destê we jî sax be li ser karê ku hûn dikin di demên asayî de û di demên qeyranan de jî. Gelekî spas bo te Hediye Abdullah. Hevseroka Heyva Sorê. Dixwazim di dawiyê de tiştekî tiştekî dî jî zêde bikim eger dema Kerem bike. Kerem bike lê bi kurtî ji kerema xwe re ji ber ku dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Kerem bike. Tamam. Birîndarê ku me pêşwazî kirin û birine nexweşxane 118 birîndar bûn. Ew birîndarê han yanî piranî bêhtirî xwe axaftin ji wan nederdiketin gorî tiştê ku dîtî. Her kesî digo yanî em dimeşîn û laşê însanan li derdora me bûn. Yanî gorî ev dîmenê gotêne xuyakirin ne tişteke jî gorî tişta li wir hatî jiyan kirin. Ji bo vê yekê jî bi rastî metirsiya me gelekî ser va endamê me heye. Ser giştî kesê ku sivîl û bê sûc û navê wan nexuyaye em hêvî dikin her kesek jî ji hêla xwe de ragihandin bê rêxistinê mirovahî bin ew jî ji hêla xwe de Dextekê bikin ku em karîbin jiyana wan xilas bikin. Gelek spas ji bo we bibirin heger me dirêj kir. Na gelekî spas hûn gelekî bi xêr hatin û her tim jî Rûdaw dengê we ye. Dest xweş.